Çavên belek vekil nemîne. Bo lêvên ciwan vekil nemîne. Bo çavên belek vekil nemîne. Bo lêvên ciwan vekil nemîne. Jiyana insanım jiyana insanım jiyana insanım jiyana insan jiyana insanım jiyana insanım jiyana insanım jiyana insanım. Bo tenûra jiyanê sar nebe. Bostana konê me xwar nebe. Bo tenûra jiyanê sar nebe. Bostana konê me xwar nebe. Jiyana insanım jiyana insanım jiyana insanım jiyana insan jiyana insanım jiyana insanım jiyana insanım jiyana insan. Deng û hestê te sax bi Sîdra dîsa em Spas. dibêjin tu bi xêr û silamet hatî bernama Xemla Hunerê. Spas. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê bi xelekekî nuh, nûjen, bi jinekî ciwan, jinekî ji bajarê Amûdê, ji gundê Gondor ji xwe bi eslê xwe jî Êzîdî ye. Em jê re dibêjin Sîdra tu bi xêrê hatî, tu bi xêr û silamet hatî, tu baş i? Baş im, sax bim. Rewşa we, malbat baş i, bavê te, Baş dayika te wa baş i elhamdulillah, Sîdra? elhamdulillah. Ji xwe îro em û Sîdra ji xwe me berê ana jî gotiye em ciwanên xwe didin pêş, eynika civakê ne, wijdanê civakê ne, îro bi ro bi saya ciwanê me înşallah hem di milê çandê de jî û hem di milê em bibêjin di aliyê hişmendiya însan, di aliyê guhertina civakê em we didin pêş Sîdra. Ji xwe cara yekem ez bawer im wek ragihandin bernama yekem Sîdra tevlî di aliyê ragihandinê, di aliyê televîzyonê de, di aliyê radyo de bernama yekem tevlîbûna wê na ji xemla hunerê. Ti heyecanlî yan na? Na, Reheta xwe bisîn ha. Yanî bername xwezayî ana Sîdra tê hebikî xwe bide naskirin. Sîdra ji ku derê hatî, çawa dest bi kar xebatê hunerê kirî, kê piştgirtiya Sîdra kirî, heta gihiştî dixwaze di aliyê çandê de, di aliyê taybet, di aliyê dengbêjiyê de xwe bide pêş. Hema kurt û cewher dikare Sîdra xwe bide naskirin ji bo gel. Ez Sîdra me ji gundê Gundor temenê min jî 17 ye. Temenê te 17 salî ye. Belê. Maşallah. Emrê dirêj înşallah. Spas. Tamam. Wekî di yanî kar xebatê te hunerî te kengî dest pê kir kîja salê îsal meselen yan jî salên çû. Di vê salê de bûm dest pê kir. Yani di vê sala ha de te dest bi hunerê kir. Belê. Wek piştgirtî di aliyê malbatê te girt yan jî hevalên dora te yan jî gundî wana hinek moral dan te te hij hunerê bikî yan jî tu tevlî xebatê hunerê bikî? Vana giş ji alî cam bû camê te dî piştgirtiya min kir û dixwest ez pêş bikim. Dayika te yanî piştgirtiya te ji dayikê ye. Belê. Belê. Silav û rêzê me jê re. Sîdra bername xwezayê qurban. Tamam. Yanî reheta xwe jî bistîn wek got te eynel mal e tu zanî. Tu çawa tu tu serbest dibi di aliyê stran di di aliyê axaftin. Yanî tu çi dibêji ti pirsgirêkê wêna tune. Em giş hevalê hev in jî bi îtîbar cara yekem tu tevlî bernamê bernamên ê ser ragihandinê wana dibi yanî reheta xwe bistîna. Ana te çi ji me re bêjî? Ana strana tu şivanî hevalo. We em ê em ê strana te guhdar bikin îca em ê hebkî hebkî bên ser kar û xebatê wenî ê ez bawer im malik çandê wel aliyê gunda jî vekirî li gundê we ne wek komekê hûn hevdu re tamam. Kam li strana te guhdar bikin. Tamam. Bajar û gundê me hemî evîn e. Rêdên û çem û darên hemî kanî ne. Bajar û gundê me hemî evîn e. Rêdên û çem û darên hemî kanî ne. Were baxê bilbilo ez te bibînim. Tu şivanî hevalo ez bêrîvanê. Tu şivanî hevalo ez bêrîvanê. Zalim xerîbî yarê baskên dişkîne. Destê xwe bi destê min de me hevdu birevîne. Zalim xerîbî yarê baskên dişkîne. Destê xwe bi destê min de me hevdu birevîne. Li çiyayê Kurdistanê em hevdu bibînin. Tu şivanî hevalo ez bêrîvan im. Tu şivanî hevalo ez bêrîvan im. Wey deng û hestê te sax bi Rebî. Te ev deng ji ku danî Sîdra ya? Dengê te maşallah pir xweş e ha. Spas. Sîdra xwendina te heta kija astê? Tu dire dibistanê? Tu dixwînî qez zanim. Na ez nema diharim min qut kir ji aniha Ew çima ne baş bû te ne baş kirî wilo. Çima? Walla nizam zurûf. Ne yanî zurûfê jiyanê malbatî te. Belê. Lê ema dîsa xwendin pêwîst e yanî hetanî malê xwendina te heyî bi kurdî. Belê. Baş e. Tamam baş. Ka te hebekî behsa karê xwe bikin di aliyê navenda we de. Ez bawer im hinek komê hinek ciwan hatine bi ser hev de berî ana Te dît hewldanê xwe çêdikirin ku komekê ez bawer im silav û rêzên me ji pêkhatên menî êzîd silav û rêzên me ji war e wek komekê êzîd hem di beşê em bêjin dîlana de û hem di beşê muzîkê de. Tamam. Ka dikare behsa karê xwe bike hebkî? Destpêkê di berî Çarşema Sor me koma xwe ava kir. Beşê muzîkê bû û beşê dîlanê bû. Belê. Û di di çarşemê di hefleyê de me pêşkêş kir û jê pê em hîna berdewam in. Me nesekinandî koma xwe a dîlanê û a muzîkê jî. Wek perwerde we distendê di aliyê muzîkê de? Belê. Kê li ser we disekinî? Heval Rêber. Heval Rêber. Belê. Û di aliyê amûra de wan we perwerde distend ya na? Na bes muzîk tenê me tenê stran digotin. Tenê stran? Stranên we berhemê we halê xwe hene wek Na. Wek kom berhemê cuda cuda ê we hene ê bi taybet ê we? Na hîna tiştek tune halê. Yanî hîn di pêşerojê di va tiştana hûn ê hûn ê pêk bînin ez bawer im. Ne goyî. Ka Sidra te çi hazir kirî dîsa? Strana ez ê herim ji van cî. Tamam. Ka min te guhdar dikin. Milet hemil te guhdar dike ha. Milet hemil te ji xwe li te temaşe jî dike û li te guhdar dike. Tamam. Hazir in ekîpa muzîkê? Tamam. Ez ê herim ji van çiyan rûnêm binê wan deviyan. Ez ê herim ji van çiyan rûnêm binê wan deviyan. Bila xelk bêjin reviya were dilêm şa bike, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Bila xelk bêjin reviya were dilêm şa bike, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Tiştî te kir ji bîram nare, ez hîn jî ji te re dibim yarê. Tiştî te kir ji bîram nare, ez hîn jî ji te re dibim yarê. Te kezebam anî xwarê, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Te kezebam anî xwarê, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Te her hebî Sîdra deng û hestê te sax bi Rebî. Spas. Dengê çawa milet çawa dibînin? Dengê Sîdra çawa yî? Wa her kes ji te re dibê okê. Ekîpa me nî muzîkê ew jî ji te razî in Sîdra. He? Em hebkî dîsa vegerin li ser kar xebatê we. Di milê em hûn hejmarê komê çend heb in? 14 heb in teqrîben. Maşallah. Hûn 14 kes in tenê muzîk yan jî dîlan û? Na dîlan dîlan û muzîk e. Dîlan û muzîk. Amor bi war hene ya na? Na ê te tê çand û huner bû anî bûn. Sîdra tu dixwazi bielimi çi di meselê amorê de? Tembûr. Eskeriyetê şir heye. Tembûr. Tu dixwazi bielimi tembûr û tê perwerdê dest pê bikî ya na? Belê inşallah. Navenda Horî ez bawer im di milê perwerda de hê Mihemed ez bawer im perwerde li cem we hene di aliyê dikare xwe bigihîne wana wa dengê me jî dirowa xwe her wê derê û xwe fêrî tembûrê bik û di salê pêşerojê de Sîdra pirsik wilo bala min kişand yanî te çima mijarê muzîkê te te di aliyê jiyana xwe de te hilbijart? Destpêkê di muzîk tişkî gelkî xweş e. Mirov kare hestê xwe di muzîkê re, di alî muzîkê re derxe û yanî min dixwest gelekî kêfa min muzîkê re tê û dest pê kir. Belê. Te strana di çi hazir kiriye? Mihemed Şêxo. Dixwazim dengê te guhdar bikin îro. Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Tamam. Sebra min bê te nayê. berdame dünyayê Dest berdame dünyayê Ax û eman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax û eman şikirayê Ax û eman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax û eman şikirayê. Nazik û navgiranî tu bi derdê dil azanî Nazik û navgiranî tu bi derdê dil azanî Te ez kuştim te ez helandim Agir berda vî canî Agir berda vî canî Ax û eman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax û eman şikirayê Ax û eman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax û eman şikirayê. Wey te her hebî, wey deng û hestê te sax bû Sîdra. Sîdra ka te hebkî behsa dikar behsa gundê xwe ji me re bike, jiyana gundê xwe. Gundê we xweş e, ne xweş e, xwezaya wê xweş e, he? Gelkî xweş e, muxtelit û xwezaya wê gelkî jî xweş e. Muxtelit çawa yanî reng reng, êzîdî, kurd? Belê em gelek dîn di nav hev de ne. Çûn û hatinê we bi ser hev de hene yanî wek rengê civakî tê? Belê. Yanî xweşbûna wê di kurd de mesela ka bê dikare bêjî? Xweşbûna wê di çûn û hatina de yê gelekî ji hev hez dikin ê me yê gund û yanî di mano muxtelit in jî û gelek dînên cuda jî hene bes bê wan. Şevirkê we çê dibin yan yan jî na? Wek malbat yanî giştî gundî tên gel hev şevêrka çê dikin, çîrok em bêjin. Hinek listokên me nî kurdî hene, êzîdî hene di nav hev de. Ev tiştana çê dibin. Di aliyê dengbêjiyê de stranbêj. Ne zêde van tiştana. Ev tiştana hûn ê hewl bidin va piştî ku kom hatiye avakirin hewldanê we hûn heyî ku hûn va şevêrka li dar xin. Belê, belê. Ne. Dîsa em li stranekê te guhdar bikin. Te çi hazir kirî vê carê? Strana, strana ez ê birevim her. Tamam. Bes tu tu mereve te te tu îca tu ne tu tu here îca ez birevim ez herim. Na na. Mele te ji welatê xwe naqerin ne wilo yî? Min kir nekir çê nebû jiyan dev bi berda çû Dilê min ji bo te heliya bû jiyan dev bi berda çû Ka were ba min roniya min destê xwe dirêj min ke Ka were ba min tariya min wextê min nema lezke Ez ê birevim harê me vîndarim çaralî deştan heval hêviya min in Ez ê birevim harê me. Baş binêre delala min. Ez ê birevim harê me bîndarim çaralî deşta heval hêviya min. Ez ê birevim harê me bîndarim tu li xwe baş binêre delala min. Gava herim ji vî warî ez naxwazim tu bigrî. Gava herim ji vî warî çavê te li ser welat bî. Ka were ba min roniya min destê xwe dirêj min ke. Ka were ba min tariya min wextê min nema lezke. Ez ê birevim harê me bîndarim çaralî deşta heval hêviya min in. Ez ê birevim harê me bîndarim tu xwe baş binêre delala min. Ez ê birevim harê me bîndarim çaralî deştan heval hêviya min in. Ez ê birevim harê me bîndarim tu xwe baş binêre delala min. Wey deng û hestê te sax bin. Jînda te di jiyana xwe de hez kiriye çi? Muzîk. Muzîk. Tiştên di jiyana te re derbas bûn wilo tiştên xweş. Dikarî wê rojê bînî ser ziman tiştê ku herî xweş jiyana te re derbas bûn. Neqebat di orta malbatê de, di hevalê te de yan jî di aliyê xebatên ê me te di got te got ez çûme dibistanê. Tiştên wilo xweş. Tiştên xweş destpêkê a herî xweş in û me kom ava kir û koma muzîkê û a dîlanê. Ev tişkî gelkî xweş bû û gelkî kêfa min hat. Tiştên xweş ê malê gelek tiştên xweş hene li malbatê derbas bûne bi malberê. Karî yekê ji wa bêjî. Pevçûn di orta dayika te û bavê te derneketin tu carî. Belê. Ez bawer im çend stranê te? Stranek mayî di do mayî? Yek mayî. Yek mayî. Em digihên dawiya bernameya xwe deh deqa mayî. Tu dixwazi wek keçik ciwan tu çi daxwazê te ji bo milet çî? Banga te ji bo milet çî? Ji bo milet taban ê ki meselen zanibe bistirê ya zanibe tiştekî bike derxe ji bo Hestê xwe bîne ser ziman. Belê. Belê. Û Û wek gel hevgirtin Parastina şoreşê, parastina ax û welat ev tiştana gerek pêk werin ne? Belê. Û hunerê jî em berdewam bikin. Belê. Di xeta resen de. Belê. Belê. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja ji xwe Sîdra tê strana xwenî dawî hazir bike qurban. Tamam. Li vê derê em digihên dawiya bernama xwenî Xemla Hunerê hetanî xelekek din dîsa ji xwe bi bixêrhatina jina delal û ciwan, keçik delal û ciwan Sîdra dîsa em dibêjin ser sera û ser çava hatin. Spasî ji bo ekîpa mozîkê Mihemed Mihemed, Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa, Heta hetanî bernamak de bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn jî û Sîdra û em ji we re dibêjin şeva we bimîne di xêr û xweşiyê de. Kerem bik Sîdra tu hazir i? Ekîpa muzîkê tamam. Şahim delala min Xalis bê qusûra min Dinya li ber destûra min Cewere arzûra min Şêkî kuşk û sera min Wergerîne textê min Wergerîne textê min Tu xwe bibe bextê min Dayna meclî sohbetê Bi evîn û muhbetê Bi evîn û muhbetê Wergerîne textê min Tu xwe bibe bextê min Dayna meclî sohbetê Bi evîn û muhbetê Bi evîn û muhbetê. Ez ê nakim tu ferman, Xunci û bad û derman. Ez ê bigirim tirya te, Hildim pakê gulya te. Kuşkî dilê xwe dakim, Gazî şems û xuda kim. Ser reqemê binivîsim, Nefsa morê ramûsim. Û ji şahê muhbetê, Bişînim ser cimetê, Bişînim ser cimetê. Ser reqemê binivîsim, Nefsa morê ramûsim. Û ji şahê muhbetê, Bişînim ser cimetê, Bişînim ser cimetê.